Şêx Murşid El Xiznewî gereke serdana Rojavayê Kurdistanê bike. Ji bo vê yekê jî nûçegihanê me Diyar Hesam li ser sînorê di navbera Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê de li gel me hazir e. Diyar dema te xweş be. Diyar li kû de yî niha ez dixwazim wê yekê ji te nas bikim. Kengî wê Şêx Murşid serdana Rojava bike? Çi agahî derbarê vê serdana han li gel te hene? Kerem bike weşan li ba te yî. Bela rast dem baş te re hemû temaşvanên Ronahî TV re. Ji xwe niha em li pirsa te yekemîn em niha li ku derê ne? Em niha li Sêmalga ne. Tê payîn di kêliyên pêşiya me de Şêx Murşid Meşûq El Xeznewî were serdana Rojavayê Kurdistanê bike da ku siba tevlî meşa girseye ku li bajarê Qamişlo were lidarxistin bi boneya Roja Zimanê Kurdî. Te dî siba li bajarê Qamişlo mesekî meşekî girseyî li ser asta herêmê ye tê lidarxistin ji bo ji bo wê daxwaziyê bidin ji bo wê peyamê bidin siba di meşê de ku êdî divê zimanê Kurdî be zimanekî fermî di Sûriya nuh de. Lewra îro Şêx Murşid Meşûq El Xeznewî jî tê Rojavayê Kurdistanê da ku siba tevlî evê meşê bibe û di meşê de peyama xwe jî bide, peyama piştgiriya zimanê Kurdî û daxwaza fermîkirina zimanê Kurdî di Sûriya nuh de. Aras em niha li Sêmalgan heger hevkara me ne dîmena bide we, wek hûn zanin di vê demên dawî de êdî pira Sêmalga ji ber barîna barana zêde ji xizmetê derketiye. Ji wê rojê ve rastî jî karûbarê çeksazkirinê tê kirin li deriyê Sêmalga da ku dîsa evê pirê li xizmetê vegerîn. Heger hevkara me ne dîmena bi we re parve bike aras rastî niha em li Sêmalga ne. Ev pira Sêmalga niha hûn di dîmena de dibînin rastî kar û barên çeksazkirinê ne. Ev pira niha di dîmena de rastî jî aras li deriyê sînorê Sêmalga du du pir hene. Pirek ji ber em bêjin karûbarên wek gotî bazirganî ne, otomobîlên bazirganî ne li ser çin û tên û pira dî jî rastî ya sivîlan e ku di nava Rojavayê Kurdistanê û Başûrê Kurdistanê diçin û tên. Her du pir jî rastî ji ber barîna barana zêde ji xizmetê derketibû. Ev demeke dirêj e kar û barên çeksazkirinê tê kirin da ku dîsa ev ê pirê li xizmetê vegerîne. Araş xwe duh jî her du pir çêbûn lê berî ku werê belavkirin ku pir dîsa li xizmetê vegeriyayê dîsa rastî ji xizmetê derket ji ber Pelên avê gelekî bilind bûne. Di li derê li Sêmalga rastî ji alî Bakurê Kurdistanê ev ava tê deriyê sînorê Sêmalga pelê avê gelekî bilind bûne. Lewra dîsa ev pir duh dema ku karûbarên çeksazkirinê xilas bî cardî dîsa rastî bû yanî bû çend qet dîsa li xizmetê derket. Ev pira niha li vi derê jî xuya dibe rastî em em nizanim heger di dîmena de xuya dibe yan na ew jî li xizmetê derketiye. A rast niha hewldanên çeksazkirinê dewam dikin. Ev meheke zêdetirî meheke rastî Karûbarên çeksazkirinê dewam dikin da ku dîsa her du pira li xizmetê vegerîne. Ji xwe me dewam dikir îro Şêx Murşid Meşûq li Xeznewî rastî jî aras niha di rê de li gorî zanyariyên taybet niha ji Dihokê derketiye ber bi ber bi ber bi ber bi Hudîd ve tê ber bi Rojavayê Kurdistanê ve tê. Ji xwe em jî niha li deriyê sînorî Sêmalgayê ne da ku em Şêx Murşid Meşûq li Xeznewî pêşwazî bikin ji ber hatina wî. Ji xwe ev serdana wî jî rastî jî a rast piştî konferansa 26 ê meha çaran 2025 an konferansa yekrêzî û helwestiya Kurdî ev serdana yekemîn e ya Şêx Murşid Meşûq li Xeznewî piştî va ev tiştên dawî ku li ev şerên dawî yê ku ji roja şeşê Çileyê ve hikûmeta demkiya Şamê biryara qirkirina gelê Kurd da û dest bi pilên êrîşa kir li ser her du taxên Şêx Mesûd û Eşrefiyê heta ber bi herêmên Rojavayê Kurdistanê ve ev serdana yekemîn e ya Şêx Murşid Meşûq el Xeznewî tê Rojavayê Kurdistanê. Li gorî zanyariyan dê siba tevlî vê meşa girseye ji bo piştgiriya zimanê Kurdî bibe û daxwaza fermîkirina zimanê Kurdî bibe. Her wekî di plansaziya wê de heye di gelek çalakiyan li dar bixe, gelek civînan hem bi partiyên siyasî re hem bi gelên Rojavayê Kurdistanê re li dar bixe. Di vên demên dîrokî û hesas de ku Rojava Rojavayê Kurdistanê tê de derbas dibin, hemwextî vê peymana 29 ê Çile ye di navbera Qesedî hikûmeta demkiya Şamê de gelek bendên wî jî li ser wî erdê tê pêkanîn. Ev serdana yekemîn e piştî vê peymanê ya Şêx Murşid Meşûq el Xeznewî pêk tê tê Rojavayê Kurdistanê. Ji xwe dema ku hat em ê serdana wî kêliyên ewilî yê serdana wî bi we re û bi temaşvanên hêja re em ê parve bikin rast. Belê diyar gelekî spas ji bona kê parvekirina van agahiyên herî dawî di bawayekî zindî ji deriyê sînorî yê Sêmalka li gel me hazir bû.